Guhdaran hêja konferansa yekê zimanê Kurdî li bajarê Los Angelesê berdewam dike. Niha em li gel Kurdizaneke Amerîkî ne. Em dixwazin bîr boçîna vê bizanin. Laura Shepherd, nivîskar û zimanzan. Laura em tu ji Washingtonê hatî mîna min. Heta niha ev konferans bi dîtina te çawa diçe? Konferans pir baş diçe diçe. Bi rastî ji bo Amerîka pêşketineke mezin e ji ber ku heta niha heta ku ez dizanim konferansekî wiha çênebûye. Ji ber vê ez gelekî kêfxweş im ku ez li vir im. Her wiha gelek kes ji ji cihên din hatin. Ew jî bi zimanên din jî dizanin. Mesela kesek ku bi zimanekî li Fransayê dizane hat û gotarek da û me ji wê hîn bû em dikarin tecrûbeya wê çawa bisipînin ser zimanê Kurdî. Ya ez ji ez jî dixwazim kesên ku ev konferans anî ser ez dixwazim wan pîroz bikim ji ber ku bi rastî karekî hêja ye. Laura gotara te li ser çi be? Em zanin çend demjimêrên din tu jî gotara pêşkêş dikim dixwazim bizanim gotara te ve li ser çi be? Li ser amadekirina pirtûkên ji bo hînkirina Kurmancî ye. Kurmancî ez dibêjim ji ber ku heta niha min kar li ser wê kir lê bi rastî mirov dikare ev amadekirina pirtûkan li ser kîjan zimanê bê bila bê. Ji ber ku ji bo amadekirina pirtûkan bi rastî baş e ku mirov deqin û qeydin û vîdeoyên em bêjin tiştên ku di zimanekî de hebin divê mirov ji bo amadekirina pirtûkan van tiştan kar bikar bînî. Da ku bikaribe ez çawa bêjim bikaribe weneyekê fireh an jî çarçoveyekê fireh ji bo zimanê Kurdî bide. Baş e Laura, hezkirina te li ser zimanê Kurdî yan jî kar û barê te li ser zimanê Kurdî çawa dest pê kir? Ne gelek zêde ye ku xelkên biyanî Kurdî fêr bin û li ser Kurdî kar û xebatê bikin. Ez dixwazim tu behsa vê yekê ji me re bikî. Ez bi vî awayî di dilê min de dest pê kir ku Ez dema ku min wek xwendekarekê dixwend diviya min bixebita. Ji bo xebatê jî min îngilîzî hînî îngilîzî dikir. Gelek ji xwendekarên min penaber bûn. Ew jî gelek ji van penaberan jî kurd bûn û ez bi rastî ji dilê xwe ez min wan min ew hez kirin. Û ji bo ku çanda wan, zimanê wan, jiyana wan, wan bi min re min bi min re ew tişt parve kirin û min jî gelek ji wan hez kirin. Piştî vî ez çûm Stenbolê da ku min bikaribe gelek zêdetir hînbûna xwe pêş ve bixim. Bi vî awayî çêbû. Ev tiştekî tu behs dikî li Amerîka çêbû? Li Amerîkayê, Li ku derê Amerîka? Baş e. Te got tu çûyî Stenbolê. Te çi qas li Stenbolê mayî? Çend dem veke veke de tu çûyî kîjan bajêra? Ez sê sal li Stenbolê bûm. Ji Stenbolê ez çûbûm Kurdistanê çend caran. Ez Kurdistanê dibêjim ez ez çûm wek Mardîn, Diyarbekir, Amed yanî. Gelek bajar û gundên wan deran. Ji bo guhdarên me te çi peyam û mesaj hene? Ji bo pêşvebirin û parastina zimanê kurdî te çi mesaj û peyam hene? Ji bo parastina ziman ez bêjim tiştê herî girîng ev e ku mirov di zimanê xwe de gelek tiştan bixwîne. Ji bo ku xwendin bi rastî diyariyeke mezin e. Divê mirov bixwîne û binivîse û ku ji bo xwe be jî divê binivîse wek û bi vî awayî li ser înternetê jî li ser malperan mirov dikare romanên xwe bîne ziman û bi vî awayî bila zimanê kurdî berfirehtir bê bikaranîn. Baş e Laura Shepherd, nivîskar û Kurdana Amerîkî em pir spasî te dikin. Ez jî spas dikim gelek kêfxweş bûm. Diyarbekir. Şîr bajarek çi baş e, dihêrin dihêrin çi zalimaş e. Ez hîna nemirî me canê min xweş e, tu jî baş bizane va dirêj ji meş e. Kêfa min reviya riya min kaş e, ma tu nabînî qey çavê te şaş e. Dengê xwe bilind ke heqê te jî hey, kêra di serestiyê zulm nameşe. Bi kurmancî, bi kurmancî xeber de. Civana, civana nazad berde. Hawadîsê reş hene televîzyonê de, perîşaniya me dîsa di nav rojevê de. Telefon lê xist şiyar bûm ji xewê, hevalê min got keko tu nemîne xewê de. Hêrsa min rabû, destê min lerziya, tofanekî mezin hatiye ser me de. Mal xirab ji hebûna xwe ditirsiya, bombekî teqiya di nav dilê min de.